Sandra Îbo keçeke Kurd de zaroke yanî 11 salî ye, yek ji şeş qurbaniyên erdheja şeşê Şubatê ye li taxa Şêx Meqsûd. Taxeke kurdnişîn ya mezin e li Helebê. Dema ku erdhej çêbûye, Sandra raketî bûye, di xew de bûye. Bav û dayika wê bi lez diçin wê ji xew hişyar dikin, dibin derve, derveyî malê ji bo ku ji erdhejê rizgar bibin. Lê dema ku diçin dîwar bi ser wan de dikeve. Sandra li wê derê di bin dîwar de canê xwe ji dest dide. Dayik û bavê Sandra ji Rûdawê re behsa wê roja reş û nexweş dikin. Dayika Sandra dibêje, Ew roj gelekî xerab bû, rojeke pir nexweş bû. Wan dixwest zarokên xwe ji erdhejê biparêzin, derxin derve. Lê dîwar bi ser keça wê de dikeve, keça wê canê xwe ji dest dide. Bav nizane ku keçikê can ji dest daye. Dema ku dîwar bi ser wan de dikeve, ew bi birîndarî keçikê radikin, lingekî bavê jî dişike li ser riya nexweşxaneyê. Bav ji hevjîna xwe dipirse, Ka li Sandra binêre, sax e yan miriye? Lê dibînin ku dilê wê êdî lê nade û canê xwe ji dest daye. Ev der taxa Şêx Meqsûd ya Kurdnişîna li bajêrê Heleba Sûrî ye. Li vê taxê rewşa xelkê piştî ertejê xirabtir bûye. Yek ji qurbaniyên ertejê li vê taxê Sandra Îbûya 11 salî ye. Malbata wê ji Rûdawê re behsa ertejê û canjdestdana kiça xwe dikin. Dayika Sandra dibêje, wê keça xwe ji ber ertejê ji malê derxist, lê dîwarekê li hemberî mala wan bi ser de ket û jiyana xwe ji dest da. Çar qiçik me hebîn û qisi sêne. Me dî wano îvorî em robîn erd dihezê me kin neskinî. Em hono pir tirsîn. Me got em qiçikê di xwe derxînin. Em nizam kê ku diherin wê şevê. Em robîn do ketin jêre. Hîn em î li dûr xwe dinirin em kê çû bikin kevir hotin. Hotin hin kulfet ling birîn bî şikî û qîzik jî rehmetî bî. Heta me yanî me ne leh xwe em kêndim misteşfê bînin. Yanî pir çetin bû yan pir tirsîn pir. Yanî îşek ecîb, hisek xerîb dihot. Bavê Sandra jî dibêje, wî ji bo parastinê zarokên xwe ji malê derxistin. Lê dîwarê hewşê bi ser wan de ket. Dema dîwar bi ser wan de ket, keça wî canê xwe ji dest da û ew jî birîndar bû. Îmse kir neskinî me zo ti xwe çik ro kirin min got dê ro bin em birevin. Zo ti giştik ro bî me xwe çik ro kirin em do ketin jêr. Yone giştinê em giştin jêr me se kir cîron derv jî gîl dervone. Me hono tîşkê li dor xwe nerî min se kir hesik derke. Wê wacihî hewşê me gîv ser me dihot û ser qîçkê da. Wê min jî zo ti ser lingî min dihot lingî min şikî derbî. Me wano dî min qîzik ji nav wê axê dero derxist û min jî bi me yanê me bi xwe gende îsaf misteşfê kir. Bavê Sandra got jî, piştî rojekê ji mayîna di nexweşxaneyê de, ew ji nexweşxaneyê derket. Cenazeyê Sandra li gundê Benoyê Bakurê Şêx Meqsûd hatiye veşartin. Û bi rê de em î derin yanê me bi dêkê re min got xwedêkê sekele dil lê dixe lê na sekir got dil sikinî yanê hîn wê çaxê qîzik rehmetî bîbî. Zote em gihîştin misteşfê me gond misteşfê hewa û min jî zote îsaf kirin wana. Ê me lingî min şikî û qîzik jî zote rehmetî bî û rûkê me li wir xew kir û paşê royê du jî em hatin cedê kêm bîn heta nuka. Li bajarê Helebê Bakurê Sûriyê di erteja şeşî Sibatê de zêdetirî 400 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku piraniya xelkê wan du taxên Helebê ji Kurdên Efrînê ne. Di erteja şeşî Sibatê de şeş kesan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan kesên din jî birîndar bûn. Doktor Fehmî Ebdo, Serokê Komîteya Kontrolkirina Avahiyên Cindirêsê, piştî erdhejê di derbarê avahiyên ku ziyan dîtine de amarên dawiyê belav kirin. Her wiha hinek sedemên wêranbûna wan avahiyan jî hejmartin. Doktor Fehmî Ebdo, Serokê Komîteya Endezyaran dibêje, 280 avahî divê bêne hilweşandin û ji nû ve bêne avakirin. Her wiha 232 avahî jî pêwîstiya wan bi stûnan heye. Avahiyên mayî jî pêwîstiya wan bi çêkirinê heye. Sedemên hilweşandina avahiyên Cindirêsê jî wiha tîne ziman, Yek ji wan bihêzbûna erdhejê, erdheja şeşê mehê, şeşê meha Şibatê. Du, mercên bergiriya erdhejê li ber çavan nehatiye girtin dema ku ew xanî hatine avakirin. Her wiha şaşiyên endezyariya avakirinê hebûne, lawazbûna movikên stûnan û kêmbûna hesin, meselen çîmento kêm hatiye bikaranîn, blok xerab bûne, hesin kêm bûye. Qûma ku hatiye bikaranîn baş nehatiye paqijkirin, qatên zêde bê muhlet û bê ruxset hatine avakirin. Ev sedemên sereke ne ku ji ber wan avahiyan zêde ziyan dîtine.